Şîrîn xwendekareke beşa hejmariyê li Zanîngeha Kobanê ye. Wê piştî bidawîbûna ezmûna xwe li gel hevalên xwe tevlî grûpeke çalakiyan a ji bo têkoşîn û kampaniya fermîkirin û parastina navê Kobanî dibe. Em kê niha di nav miletê xwe de bigerine û îmzeyê kom bikin ji bo navê Kobanî neyê guhertin îsbat bibe di Kobanî. Îro em wek xwendekarên zanî. Ev çalakî ku ta niha 80 xwendekar tevlê bûne, pîngava sêyemîn a kampaniya Kobanî Nasname ye ku ji alî rojnamevanên Kobanî ve di pêncî mehê têrmehê de dest pê kiribû tê birêvebirin. Ku berê destpêkê ser sosyal medya dest pê kir, piştre bi meşa girseyî ya ku gelê Kobanê tevahî beşdar bû, niha jî vaye îmzeyan kom dikin. Ji xwe di vê de tiştê balkêş ew bû ku şagirtên Zanîngeha Kobanê jî beşdarî vê yekê bûne û ewana jî wek bi awayekî xwebexş vê yekê dikine. Li gorî organîzatorên kampaniyê û xwebexşan, çalakiyê komkirina îmzeyan dispêre komek qanûnên navnetewî û mirovî ku guhartina navên herîman û tinekirina çand û mîratiya gelan sûcdar dikin. Awayekî zor hikûmeta ku dixwast siyaseta tarîbê bike ew navana guhertin. Ji bo yekê jî wekû qanûn duwalî de jî heye, wekû di qanûnê navnetewî û mafê mirovan de jî heye, parastina navan, parastina cihan, parastina dîrok û çandê mafê her kesî ye ku li gorî reseniya xwe biparêze. Ev kampanya ku dê tevahiya herêma Kobanî bi gundewarên xwe ve bigire, li gel xwendekaran, çalakvanên sivîl û yên civakî jî tê de cih digirin. Rêxistinnerên wê diyar dikin ku dê kesên Kobanî yên li dervê welat jî tevlê bibin. Ku li ser erdê jî em bêjin ku bi awayekî fîzîkî bi dawî bibe, hazretî me heye ji bo Malpereke elektronîk ku çi Kurdên derbider, Kurdên diasporê yê Kobanî ku li derve ne ku ew jî tê de beşdar bin, ew jî karibin îmze bikin da ku yanî em îro layiqî Kobanî derkevin ne eyn li Ereb. Kampaniya Kobanî Nasnameye wekî bertekekê li dijî israra hikûmeta demkî ya li ser berdewamkirina kiryarên rejîma berê di bikaranîna navê Eyn li Erebê li şûna Kobanî de û her wiha ji bo guhartina navê gundan bi armanca erebkirina herêmê hatibû destpêkirin. Ji aliyê xwe ve, Rêveberê Herêma Kobanî diyar kiribû ku ev mijar bi destê Wezareta Rêveberiya Herêmê de ye û wî soz dabû ku ew ê mijarê bişopîne. Lê belê heta niha jî ti guhartin an bersîvên fermî tune ne. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.